أطفال مضايا نتيجة الجوع. حکوومەتە سووریایە و پشتی فشارên پایتەختên ناودەولەتی وەک پاریسێ و ڕێخستنên mirovî رازی بوو ئالیکاریên mirovî ji xwarin û vexwarinê derbasî taxa mezayê ya rêfa Dîmeşqê bika. Netewên Yekbûyî diyar kir gotê çavarêkirin roja duşembiyê kelûpelên xwarinê derbasî mezaya ya gojê 6 mehan ve dibin dorpêça artêşa Sûriyayê de ye bibe. Yaqûb Hilûrê xerê karûbarên mirovî ya Netewên Yekbûyî lê Sûriyayê ragihand. Golewriyên alîkariyan lê ser snûrê Lubnanê sekirîne ji bo derbasî Sûriyayê bibin. Lê carê pêdiviya wan bi hevbendiya zêdetir heye da got otomobîlên alîkariyan nebin armanc lê dema got derbasî mezaya bibin. قديش صار لك بالاكل؟ 7 أيام. Ji aliyê xwevejî rêxirawa bizişkên bêsnûr ragihand. Got jê meha derbasbûyî ve heya niha 23 kesên xelkên mezaya lê senterên wan jê ber birçîbûnê jiyana xwe ji dest dana. Rêxirawa bizişkên bêsnûr anî ziman jî di nav wan kesên got jê birçîbûnê mirine 6 zarokin. Got temenê wan dibin 1 saliyê re bû û 5 kesên pîr got temenê wan ser 6 saliyê re bû. Rêkeftina derbazkirina alîkariyên mirov bi serpiriştiya Netewên Yekbûyî û lê gorî rêkeftinê hikûmeta Sûriyayê rêya derbasbûna xwarin û dermanan ji bo mezaya vedika. Di hember de çekdarên opozisyonê rêya derbasbûna alîkariyan ji bo herdû bajarokên Kefriye û Fûa. Yên got akinciyê wan şîane û nîzîkê 1000 kesan dibin lê parêzgeha Idlibê vedika. Taxa mezaya 26 kîlometran dêkevê Bakurê Rojavayê Dîmeşqa paytext da. Hejmara akinciyê wê nêzîkê 40,000 kesan e. û ji aliyê artêşa Sûriyayê û çekdarên Hezbollah ve heyama nêzîkê 6 mehane hatiye dorpêçkirin. Li gorî çalakvanên Sûriyayê ji ber nebûna kelûpelên xwarinê, xelk pelê dara û goştê pisîka dixwin. Av û şekir lê cihê şîr didin zarokan. Li gorî Netewên Yekbûyî nêzîkê 400,000 kes lê deverên dibin dorpêça leşkerî demana asê. Wek lê bajarê Dêre Zor, Mezaya, Kefriye, Fûa û Guta rojhilat û pêdiviya wan bi alîkariyên bilez ji xwarin û dermanan heye. Herwiha 4 milyûn û nîv kes lê deverên got zehmetî heye bigihîne pêdiviya wan bi alîkariyên mirovî heye. Krîza Sûriyaya goj azara 2011 ve berdewam e bûye sedema penaberbûna 4 milyûn û nîv Sûrî û koçberbûna nêzîkê 6 milyûnê din jî. İbrahîm Adem, NRT.